Dildar Kawe Zaxoyî êk ji wan pêşmergan e ku li Keskê pêşmerge ye. Piştî vegeriyayî hatî ev e êkem roje bêtin hatiye stranek li dor şehîdbûna Şîfa Gerdî çêkitin. Diyar e karîgeriyê li ser wî heye ji ber hindê êkem car dema hatî hatî seredana evê stûdyoyê kirî. Eger derfet hebîtin em işên parçekê guhdarî bikin ji evê stranên weke berheviyên bo çêkirina wê tê nekirin. Xeberek reş me re hatî ku şehîd bo gula welatî. Xeberek reş me re hatî şîfa şehîd bo kiça jî hatî. Sobezî bo çavrê bo çima nehatî çima nehatî. Sobezî bo xatir xastî çav li rê bo çima nehatî. Şey şifa ki çakurda ji bo welatî canê xwe da. Şey şifa ki çakurda ji bo welatî canê xwe da. Zor spas. Eger em pirsa hindê ji te bikin çi karîgeriyeka şehîdbûna Şîfayê li ser te kiriye heta ku weko pêşmergek bo yekem car tu bê seredana evê stûdyoyê bikî û stran bi şehîdbûna Şîfayê be. Belê pişekê spas bûye bi çavkeftinê. Ez wekî pêşmergek çendîn sala xizmetê dikim di warê pêşmergetiyê de wekî stranbêjek piştî ez duhê hatî malê ev piştî ez hatî malê ev xebera nexweş ya dilsoş geştî me min çavê xwe dî ez gelek xembar bîm rastî ez ê kişom hecê kerê şehîd şîfayê bîm min jin viyas xizmetekê bikim Çend peyvekê hejî wê çêkim û li Sûdiya zeman bi harîkariya birayê min zeman îşelam dê dest pê kirin. Yani diyar e karîgeriya wê ku nûke hozan li dev te her hozan û awaza vê stranê jî nûke destpêkiyên tomarkirina evê stranê ne. Diyar e ku Kawe Zaxoyî êkem kes e ku li Zaxo dest bi vehandina evê stranê kirî. Diyar e zemanêk ji wan stodyoyan e ku wekû ew bihecê dikit hin ji hunermendên wî jî xwastiye di nava vê stodyoyê de stran ser şehîdbûna Şîfayê vehînin. Spas ji bo te Yusuf Musa nûçeganê me li Zaxo.